Raportên davîn yên ku ji aliyê neteweyên Yekbûyî ve hatine amadekirin, nîşan didin ku li tevahiya cîhanê ji serî qayrana vîrusa koronayê pêve rêjeya zarokên ku dibin şert û mercên xirab yên aboriyê de jiyana xwe bi rê vedibin ji sedî 15 zêde bûne. Her wiha bi piçûkbûna aboriya hemû cîhanê gelek zarok pêwîst dimînin, dev ji dibistanan berdin û kar bikin ku bişên pere bibin malên xwe. Neteweyên Yekbûyî hişyariyê dide hikûmetên cîhanê ku bergiriyên li pêşî girtina karkirina zarokan bigirin. Pispora mafê zarokan Ezgi Koman, rewşa zarokên karker wiha dinirxîne. Aslında gerçekten bu rakamlar çocuk işçiliğinin... Helbet divê heyamê de karkirina zarokan zêde dibe ji ber ku dibîstan têne girtin û malbatên wan ji ber krîza aboriyê wan rê dikin ser kar. Mixabin ev yek di nava zarokên penaber de jî gelekî zêdetir e û ne diyar e ka ev zarok wê li serê payîzê vegerin dibîstanên xwe yan na. Her wiha Koman dibêje karkirina di temenên zarok de bandoreke neyînî didane him li ser tendurustiya zarokan him jî derûniya wan. Aslında şartlar, koşullar ağırlaşıyor. Yani derinleşiyor bu sorun. İşte çocukların çalışması... Pêwîst e rewşeke ewle ji bo wan zarokan were peydakirin ku neçin li ser kar û bikar bin biçine dibîstanên xwe. Di vê çarçoveyê de jî divê hemû zarokan derfet hebe ku xwe bigihînin xizmetên dibîstanan. UNICEF dibêje piştî 20 salan yekem car delîlên bihêz yên zêdebûna karkerên zarok bi taybetî ji dewletên Afrikayê, Başûr û Nawerasta Asyayê û beşek ji Awropayê têne tomarkirin. Di nav 20 salên davîn de bi hewlên neteweyên Yekbûyî di hejmara karkerên zarok de nehvê di 4 milyon kêmbûn hatibû tomarkirin. Niha tirs ev e ku ew hewlên 20 salan bi avê re biçin. Nalîn Dirî, Kurdistan 24, Ankara.